Zibêda Ehmed ya 58 salî derbidereke ji Serê Kaniyê ye. Beriya çar salan, nehê cotmeha 2019 cara dawî pişta xwe da mala xwe û cara dawî bû ku Serê Kaniyê dît. Û deriya hewşê li pê xwe kir cî û dîs ez vegeriyam mehetê. Dîsa ez tê dimam heya saet çar çar û tiştekî esir. Me vêya riya dida ji şer re. Û di wê derê de hinek mecbûrî çêbû em jê derketin. Nehê cotmeha 2019 artêşa Tirkiyeyê û grûpên çekdar yên Sûrî yên bi wê ve girêdayî jêr navê Operasyona Kaniya Aştiyê êrîş anîn ser bajarê Serê Kaniyê û Girê Spî û kontrol kir. Di encam de nêzîkî 120,000 rûniştvanên resen yên Serê Kaniyê derbider bûn. Edla derbidera Serê Kaniyê ye. Dibêje ku ew kilîtên xwe ji zingarbûnê diparêze. Mîna ku bêje ew hêviya vegerê winda nakin. Yanî ev çar sal derbas bûm, bi me bi milyonek sal derbas bûyî. Her rojek di bin vê kona de û di bin vê nawlona de em vê êşa dibînin û disa jî em timenne dikin em vegerin malê xwe. Disa jî hêviya me heye em vegerin malê xwe. Piraniya derbiderên Serê Kaniyê di nava bajarên herêma Cezîrê de dijîn. Her wiha 32,000 derbider di nav du kampên sereke li herêma Hesekê hatine bicîkirin, Kampa Serê Kaniyê û Kampa Waşûkanî. Apê Îbrahîm yê 76 salî bi hesreteke mezin dibêje, ew dixwaze di jiyana xwe de carek din Serê Kaniyê bibîne. Wellahî Serê Kaniyê wextê ku em derketin rastî me li paş xwe dinerî mirina me bû. Hêsra çavê me dihat û em hatin. Ê bes ka em çi bikin yanî tiştek destê me dernakeve. Ev sarûx û qumbile û îş giş ser serê me dihatin xwarê me berê xwe guherî û em hatin. Ka em çi bikin me malê xwe ji xelkê re hişt. Em perîşan bûn, em ser riya man, çola man, em çar bikin em hatin muxeyim. Beriya cotmeha 2019 li ser asta bajarê Serê Kaniyê nêzîkî 35,000 Kurd rûniştvanên resen yên bajêr hebûn. Niha tenê 60 kes mane, bi hezaran jî li kampên derbideriyê hêviya vegerê winda nekirine. Zana Umer, Dengê Emerîka, Kampa Waşûkanî.